پشتی نهروجان ji komkujiya gundê Borcê ku çekdarên PYD têda sê ji xelkê gundê Borcê şehîd kiribûn, çekdarên PYD berên xwe dane gundê Çêqilme û li wir jî komkujiyek pêk anîn. 3 sal li ser şehîdkirina endamê Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriye Şervan Sîûtê re darbaz dibin. Di hefteyê adara 2013 de çekdarên PYD gundê Çêqilme yê navçeya Raj û ya bajarê Efrînê dûrpêç kirin û êrî jî mala Şervan kirin. Çekdarên PYD bi çekê doşka endamê pedeka Sûriye Şervan Sîdo dema ku dixwest malbata xwe agahdar bike ku ew ji aliyê çekdarên PYD ve hatine dûrpêç kirin şehîd kirin. û çend kesên din jî ji malbata wî jî girtin. Tevî ku çekdarên PYD soz dabû ku ti kesî ji wan eşkence nake. Lê bapîrê şehîd yê temen 7 salî hate eşkence kirin. Çekdarên PYD ji ber firehbûna partî û zêdebûna endam û alîgerên wê li navçeya Raj û xwestin wekû ku çawa li gundê Borcê komkujî pêk anîn, li gundê Çêqilme jî komkujiyekê pêk bînin û metirsiyê têxin dilê xelkê. Salane malbat û dosên şehîd her wiha endamên pedeka Sûriye serdana gora şehîd Şervan dikin ku li gundê xwe hatiye binaxkirin.